ev eleqeya mezina xelqê ji bo dîtina çand û kelepûra Kurdî ya bajarê Wanê yê Bakurê Kurdistanê ye ku li Stenbolê hatiye sazkirin. Xwarinên navdar ên vî bajarî yên wek Keledoş û girarên li nav sîtilên mezin, taştiya Wanê û penêra navdara bi giyayê tê çêkirin, bi tehm û dîmenên xwe bala beşdaran kişand. Keledoş eve 1000 sal pêşiyan he. Keledoş berê deykat me babît me falan hemî malan da çêtkirin. Binê berfê da zivistanê ew hîşîn dibe, xilasbûna ku berfê ji ew hîşîn dibe, ji mesela mire diçe wana temîz top dike, mîtanê ew e, mîstanê sping heye, dest spingên zanî. Gelek dengbêjên Kurd li nav civat û dîwaneke kurdewarî bi cil û bergên neteweyî di festîwalê de amade bûn û bi kelamên Kurdî reng dan festîwalê. تشيرا دنگ بيجيل شر زمان كردي ام بيجن تشتكي هاري قديم و هاري جرام باو هاري كو ام بيجن كتبخانه كجبو هندي او جافكانيا دنگ بيجي هر كس جديد قدري دنگ بيجي بزاني كو ام سين بيجن هبون و نبونا جلكيه Gelek kesên ji navçeyên cudayên Wanê mildan hev û bi stranên gelerî govend gerandin û coşa festîvalê zêdetir kirin. Çand û kelepora bajarê Wanê li Stenbolê bi aktivîte û çalakiyên cuda bo xelkê hate pêşkêş kirin da ku kultura Kurdî ya bajarê Wanê zêdetir were nasîn û belav kirin. Abdulwehab Semo meşvanê Kurdê ji Wanê ku 5 kilo mêşên bi serxwe ve kom kiribû û gelek deng vedabû, bi hengiv û mêşên ji bajarê xwe kelepora warê xwe di vê festîwalê de nîşan da. Em navê Wanê dünyayê bikene ekûment. Yani 65 kiloan em bînin Wanê. Pîlaka Wanê em biçêken rekor, dünya rekoru bînin Wanê. Di beşa berhemên hunerî de bo keça Kurd Jîna Emînî tabloyeke hunerî ji aliyê hunermendê Wanî Heydar Ekînek ve hate çêkirin. Türkiye, İran'ı, Irak'ı, Suriye her derece jin gele jin tek kuştur. Biz sevê ev ki sevê zor zahmetin jina me ev tablo çekin. Ev mezintirîn festîvala kulturî ya Wanê cara yekem li Yeni Qapiya Stenbolê ji hêla komeleyên Federasyona Wanê ve tê sazkirin, hewl tê dayîn salane birêk û pêk were li dar xistin. Ercan da Kurdistan 24 Stenbol.